Di konferanseke çapemanî da gundewar Rojavayê Reqê hat li darxistin berdevka Odaya Çalakiyan ya Xezeba Firatê Cîhan Şêx Ehmed encamên herî dawî ya operasyonê aşkere kirin. Li gorî daxuyaniya Hesedê di van 10 rojan da 97 gund hatin rizgarkirin û ferahiya Erdên gohatî rizgarkirin 1300 kilometr çarkûşeyî ye. Herwiha di encama pevçûnan da kuştina 96 çekdarên Daişê hat tekeskirin û 7 çekdar jî bi saxî hatin esirkirin û 9 şervanên Hesedê jiyana xwe ji dest dan û 12 jî birîndar ketin. بعد 10 أيام من بدء الحملة 10 روژان پشتی اپراسیون دست بکری، شروان غزب فرات شیان 97 گندان رزگار بکن و به دهان با خوبستانان و گلک گرین استراتژیک رزگار بکن. پاناهی عرض رزگار بویی حتی نها 1300 کیلومترن چارگو شنه. پشتی 10 روژان ji destpêka qonaxa duyemîn ya operasyona Xezeba Firatê şervanên Hesedê gihan qala Ce'ber ya dîrokî û tenê 6 kilometr di navberî wan û bendava Elbas ya stratejîk da maye. Bendava Elbas wek bendava herî mezin li Sûriyeyê tê naskirin û elektrîka gelek bajarên mezin li Sûriyeyê jê tê. Herwiha herêmek fereh ji erdên çandiniyê ji ava bendavê tên avdan. Ji bilî rola aborî ya bendavê bendav kopriya herî dawiye dibin kontrola Daişê da ya got Rojhilat û Rojavayê Çemê Firat bi hevdûda girê dide. اوه مزنترین بنداو ل سوریا او که هربا پرانیا دوران بر هم تینید و جوی گرینگتر کنالکی آفدان اردی هیه قازانجاوی گلکه Hêjaya gotinê got operasyon ji du qolan ve pêk tê, ji milî qadiriyê got ber bi bajarê Tabqava dimeşe û li aliyê dîn ji milê Kerdoşan got berê xwe dide Rojhilatî bajarê Reqa bi armanca qutkirina rêkin di navber parêzgeha Dêr Zor û Reqa da. Mahmud Balî, Dengê Amerîka, Bakurî Reqa.